Mêşê ecnebî hene hingivê wan hîn bêtir e. Întacê wan bêtir e bes ewana hebkî gelkî biha ne. Hingivê me jî tê firotin li vê dekê. Exlebê mentiqeyê me nas kirine ana. Em kîlo hingiv 20 dolara didin. Ji avê pê ve wela tişkî tune. Em nikarin nizanin şekir bidin wan û ne em şekir didin wan û ne em malê xwe heram dikin. Îca wek min ji te re got, vî çaxî wehdê derxistina hingivê. Îca hinek mêş hene ji xerî van mêşa jî hene. Ana ev mêşê me beledî ne yanî mêşê sûrî ne. Mêşê ecnebî hene hingivê wan hîn bêtir e. Întacê wan bêtir e bes ewana hebkî gelkî biha ne. Ana hersa sala bê em melîka ji xwe re bînin. Melîkê ecnebî ê îtalî hene, elmanî hene. Em wan melîka bînin em têxin kîjan kewarê xelasê ew mêş kamil bibe ecnebî. Yanî întacê gelkî bêtir e. Ji întacê vanê me bêtir e. Hingivê me jî tê firotin li vê dekê. Exlebê mentiqeyê me nas kirine ana. Em kîlo hingiv 20 dolara didin. Gelek Sûriyê me li Kurdistanê jî dawa hingivê me dikin, em ji wan re dişînin. Bes hidûd ne herî zêdeyî 10 kîlo em derbas kin. Ev heyî hew. Ya bo kewarê ê nîzamî, kewarê nîzamî her yek wê dor 12 13 kîlo dirx. Yani ez zanim ana me xwe ceribandin. Min jê hinek derxistiyê, ez zanim wê zêdî 12 jî derx. Yek îsal wê derxe. Û kewarê mêşa berdana mêşa ji 15 Nîsanê wê di mêş berdidin. A xurt ew e. 15 Nîsanê berda ewana wê şilhin wê ew ê jî dawiyê ew ê jî berdin. Di Hizêranê wê ew ê jî berdin. Wê berdin. Ew xurt in. Û ca ê jê û pêvi meha Hizêranê giştik meha Hizêranê giştik ewana ê meemenin lo baş ê eyarê giştik baş in. Hizêranê di pişkî wê qels bin. Ev mêş wilo in, em wan digirin, baş in. Kewarê nîzamî me hingivê wan gelkî pir e wey. Hingivê wan pir e. Û hingiv jî mero xeşûl ê xeşûlê gelkî baş. Ana ê me li dora me va xeşûl heye, stirîzerk heye, reşreşk hebû. Yani ana hingivê me giştik ji van çêrayê ev e. Dora me yî. Û avê didin wan, te ava wan dî bê me çilo da wan. Ji avê pê ve wela tişkî tune. Em nikarin nizanin şekir bidin wan û ne em şekir didin wan. Û ne em malê xwe heram dikin. Û em tirsin ki mêşê me bimirin, Xwedê em ji mêşa gelkî hez dikin. Em li mêşa digerin ne gelkî li hingiv. Em ji mêşa hez dikin.